Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Kobanî dîzayner Azad Temê. Azad wê xwe di vê dîmenê de dinasîn, em guhdar û temaşeyî wî bin. Dem baş, ez Dem baş, ez Azad Temê me ji xelkê Kobanê me. Di 1006 an min dixwest ez xwe bikim teslîm meziya. Ez hatime Libnanê. Min çûme mehed, mehed teslîm meziya. Du sal min tê de berdewam kir. Min xwe kire teslîm meziya. Piştre ez derketim çûm cem Musemî Alemî şixulîm wek Zuhêr Murad, wek Êlî Saab, wek Tonî Werid şixulîm. Piştre min dixwest ez tiştekî xwe ji xwe re çêkim. Ez belê ji min heyvê siyan Mecmûek îxtiyar kir ji xwe re, ey besiyan ez beleş bûm min çêkir, mecmûa min jî stîlê şerqî bû teqrîben min çêkir. Mecmûa min qedand aniha mecmûeke din e tehdîr dikin em beleş bûn tê de dişoxilime, mecmûa ew jî ji fistanê kurdî ne, 15 fistan in, 14 jî sehran in yek jî bûkan. Înşallah nêzik de wê biqedê ev mecmûa xwe jî em ê erd bikine li Libnanê û li Kurdistanê û em li xwe bişê ji erd bikine. Dema te xweş be birêz Azad tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema we jî xweş be, şev baş ji te re û ji her kesî ku li me guhdarî dikire. Spas. Di temenekî ciwan de kêfa we ji terziyê re hatiye. We guhdanek dayê destpêka we çawa bû û kengî bû? 2006 an dixwest ez xwe bikime teslîm meziya. Belê. Dengê min tê? Belê dengê te xweş tê Azad. He. 2006 an min dixwest ez xwe bikime teslîm meziya. Pişt re derketime Beyrûtê, çûme Mehed teslîm meziya navê Mehed Sen Besîl bû. Min ketime Mehed du salan tê de berdewam kir. Belê ez dixwazim dema tu li Sûriyê bû tu kengî dest pê kir? Tu hinekî behsa karê xwe bike belê. 2006 an li Sûriyê ez çûm min dewra girt li Kobanê cem mamoste Mihêdîn Qeto. Min bi şeş heyvan dirêj kir. Piştre ez derketime Beyrûtê mubaşereten çûm Mehed teslîm menzîl. Belê li Sûrî te te xebat kirine, te tasamîm te çêkirine li Kobanî? Li Kobanê na wele min hîn çê nekirî. Ez ev bû danzdeh sal ne ji Kobanê derketime ez li Libnanê me û ez hîn daneketime Kobanê ji ber ew va ew dan. Belê te xwe firî terzî kir û te berê xwe da Beyrûtê. Ev e 12 sal tu dûrî bajarê xwe Kobanî ye, tu li Beyrûtê dijî. Eger tu li ser destpêka xwe ya li Beyrûtê biaxivî yan te çawa dest pê kir? Piştî xwe me ho kir ez elimim li Beyrûtê. Ez çûm cem Musemî Alemê şixulîm. Cem Zuhêr Murad, cem Îlî Saab, cem Musemî Midinê jî gelekî alimê şixulîm. Belê, te behs kir ku te xwendî li Beyrûtê. Te çi xwendin kiriye? Min ketime mehed, mehed teslîme ziya du salim tê de berdewam kir. Mehed, navê mehed jî Sen Besîl bû. Belê. Û ez pişt re derketim çûm cem Musemî Alemî şixulîm. Gelek musemîm bû jî, yek Zuhêr Murad, yek Elî Sah bû. Di nav van musemînan şixulî deh salan, 11 salan dirêj kir. Baş e. Astengiyên belê? Pişta min dixwest ez tiştekî xwe ji xwe re çêkim. Te dî heyva siyas beliş bûm. Min mecmûek diyar kir ji xwe re ew jî stîlê şerqê bû, muzîkê şerqê bû. Û min beliş bû min şixulîm. Ez ma korona hat ez sekinîm min neqde maleke li malê berdewam kir xelas kir. Û aniha mecmûeke din ê min îxtiyar kirî ez tê de dişixulime ew jî stîlê kurdî ye. Belê, berî ku em behsa karê te fesatîna bikin, astengiyên ku li pêşdarî te derketin çi bûn? Dema tu giya Libnanê, çi astengî hatin pêşiya te? Xwedê gelekî me zehmet kişand. Heta em ketine mehedê û piştî ji mehedê derketin ev tişkî gelekî suubat hebûn heta ku me em ji mehedê derketin ji ber tetqîq pir bû û di salan dirêj kir. Piştre em derketin elhemdulillah û em çûn. Belê. Beyrût paytexta moda ye û hejmarek pir mezin ji dîzaynerên cîhanî ji wir in. Lê tu li ber destê kijan dîzaynerî te xwe perwerde kiriye? Te behsa hinek dîzaynerin kirin? Em hinekî din behsa wa bikin. Yek jê Îlî Saa bû, misem alimê marûf e. Belê. Yek jê Zuhêr Murad bû. Û yek jî Mihemed Aşî bû û Ramî Qadî bû, wan misemê alimî. Ez cem wan dişixuliyam. Min fetre min her teqrîben du sal sê salan min cem yekî dirêj dikir û li cem wan dişixuliyam. Belê, ji van hejmara dîzaynerên cîhanî bandora kîjan wana li te bûye? Kîjan dîzaynerî? Wellay dîzayner ê baş Îlî Saa bû. Ez cem şixulî me gelekî îstîfade jî dî, min fêde jî dî. Te dî musemê alemî ye û min fêde gelekî jî dî û min xibret jî rakir û gelekî baş bû yanî wê. Belê, çi cudahî di navbera karê Hemade heye? Werî min deng baş nebîst. Çi cudahî, çi ferq nav karê wana di nav karê va dîzaynera? Ti kar welahî gelekî îxtilafî ji hev nakin ev dîzayner ku cilan çê dikin gelekî ne îxtilafî ne ji hev tedî çikî pişkî qel di hev jî dikin bes bi terîqake xêr yanî û gelekî cudayî yanî gelekî tune ne cudayî mabînê wan de gelekî. Belê, te xwendina tesmîm te te xwendiye, çima çêkirina cilên jinan te hilbijart? Te berê xwe da karê cilê jinan. Min jê hez kir, bi jûçikiya xwe de min ji tesmîmê hez dikir, min dixwest ez xwe bibime tesmîmê û hilmê min bû jî û min xwe ew kir û an elhemdulillah em dişixulin û û hilmê min hîn mestir e jî, em dixwazin semê me alemê bê defîlê çêkin li Fransa erd bikin, defîlê me Fransa bê. Belê. Tu dizanî cilên jinan yên fermî, resmî, modern yan folklorî kurdî tu zani çêke? Yan taybet fesatînê jinan in? Erê ez tesmîm gî zanim, tesmîm teqrîben xitim kirî. Cilê kurdî jî çêkin û teban ê jinan yanî fîstanê seheran û ê bûkan û folklorî kurdî hemû em çêdikin. Min defîlek xwe qedand ew çikî stîlê şerqê bû. Defîlê min din ê ana wê nêzik biqede înşallah. Ew jî stîlê kurdî yanî stîlê kurdî tê de heye û yek jî jî bûkan. Staylê te te got şerqî ye? Tu staylê xerbî di kar nayne? Te dî ku em defile çê dikin pişkî leno şerqê gelek fistan jê darin têne firotin ji ber ji ber wî hawî ji şerqê re stîlekî çê dikin. Belê. Xerb ne ne muhtem in gelekî bi stîlan û bi mutabeyê moda nakin yanî. Lê ev dîzaynerên Xelîcî. Belê. Ev dîzaynerên te behsa wana kir wek Êlî Saab wana karê wana gelekî ji xerbî re nin, gelekî ji Ewropî re nin. Ji Ewropî re jî hene û ji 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 em bên xelîciya re jî çêdikin. Bes exlebî wan ji xelîciya re gelekî çêdikin ji ber xerb gelekî pê moda û tesmîmê nakin. Bes ekterî ji ji miletê xelîc re em bên. Belê. Alîkarî ji bo her xebatekî giring e. Hûn bi hewceyê çi cûreyên alîkariyê bûn û kî alîkarî da we? Alîkarî bi Xwedê kesî alîkariya me nekir. Me em teebîn û em xwe heta gihîştine vê merheleyê. Alîkarî tune bû wela kesî alîkariya me nekir û me bi cuhdê xwe, bi teebê xwe Em gihîştine vê merhalê. Belê. Kesên karmend bi tar kar dikin yan tu bi tena serê xwe ye? Wellahî ez im û grûbek me re ew jî di şexs in. Ez disemimînim û di şexîl jî min re teqrîben dişixulin. Li malê ez niha dişixulim leno ji ezma korona şixulkî sekinan. Eglebê memelan sekinîn yanî. Yê min li malê kir malê dişixulim di şexîl min re dişixulin. Û înşallah wê li demeke nêzik ev mecmûa min jî wê xelas bê ya kurdî. Baş e, em ê navberekê kurt bistînin û wê vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvanê xeleka me dîzayner Azad Demê ku ji Libnanê aniha me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Azad. Silav û rêz ji bo we û ji bo her kesê ku me guhdar dike. Spas. Spas. Dîzaynera cilan huner e û paşî behremendî ye. Di kar û xebata azad de tiştê balkêş çi ye? Tiştê balkêş wellahî min dixwest yanî ez berve stîlê kurdî herim êdî êdî jî ez darim ev tiştine mumeyez ez çêkim ji folklorê kurdî. Belê. Karê te aniha de tiştê mumeyez çi ye di va fesatîna de? Wela mumeyez em terkîzê gelekî li fîstanê bûkan dikin. Zibûnê min jî hene li Ewropa gişkî min ji wan re didirûn. Aniha terkîzê me li ser gelekî li ser fîstanê bûkan e ji ber em gelekî îhtîmamê pê dikin terkîz li ser heye. Û em gelekî gor zebayên yanî gor kuzbûnê ku dixwazin em ji wan re derdixin yanî. Baş e. Te behsa. Gelekî ser fistanê bûkan e. Belê te behsa zibûnê xwe kir zibûnê te kî ne? Kurd in yan ereb in, beyanîn in, çawa ne? Lê zibûnê min hemû kurd in ana li Ewropa gişkî hene mesela li Almanya, li Nêrwêj, li Frensa, Dînemark, li Ewropa hene zibûn xelkê me kurdê Sûrî ne. Çûne wê derê zibûnê min ji wir hene, em ji wan re didirûn fîstanê bûkan. Belê. Û ji Kurdistanê zibûnê min hene. Baş e. Tu brand yan markayek te bi navê xwe çêkiriye Azad? Wala hîn marke min hîn çênekiriye. Marke ji ber min min beliş bûm do ez me korona vê re hat. Mihel yanî min leheq nekir ku ez ew bikim îcraat nebûn Libnanê samih nekir ku em Logo çêkin ew ew tiştekî çêkin ji xwe re ji ber misamih nekirin îcraat hene. Belê. Ê me me sekinan danan mal şixulne bes îcraat çikî xelas bin em helê vekin û tiştekî bi navê xwe çêkin. Got fikirit brandekî çêke tu bi çi navî çêke? Ez çêkim. Azad Temê bes. Bi navê xwe. Erê bi navê xwe. Ji bo hunermendên yan kesayetên navdar tu berhemên te hene? Ê kurdî wela ê cîhanê ê erebî û ê. Kurdî, cîhanê, erebî çawa? Hemû. Bi Necwa Kerm re mîfistanek dûrû, ji Sirîn Ebdinûr re, Meryem Faris re eleqeyê min wan baş e, ji wan re dûrû. Ji Helamirê min fîstanek dirû. Baş e. Eleqê min wan baş e. Min ji yê kurdî re hîn nedirûye. Ez nêzik înşala hinek hene me ji wan re jî bigirim. Belê. Nerîna wan çawa bû ji te re? Van hunermendan. Lê gelekî kêfa wan ji min re hat. Ji ber tiştine wan dixwastê min pêk anî. Gelekî kêfa wan ji min re hat. Modêlna xerîb bû me bi ji wan re dirû bi kêfî wan gor wan dixwastî bû. Gelekî kêfa wan hat. Belê. Te behsa zibûnê xwe kirin ên Kurdên Ewropa gelo ew dixwazin modêla yan tu tu fikra xwe ji war dibêji tu dixwazî ino fikra te pêk bînin ya ew staylekê dixwazin ji te? Tişt ne hene meselen ew nadixwaze ji min re dişînin dibê em ez modelê dixwazim ka çirayê tê. Ez dinêrim ku minasibî wan e ez dibêm xem nake meselen. Bes ez dinêrim ku ne minasibî wan e meselen tiştine diedilînim tiştine ji tesmîmê xwe dime wan ji wan re dişînim. Tiştine ji wan re tê de diedilînim meselen û diecibînim kêfa wan tê yanî tiştine xerîb dibînin ewna. Tiştê ku li cem me heye şanî wan dikim gelekî diecibînin yanî bi ku hîn nedîne tiştine nû ne. Belê. Xwe diecibînin ez ji wan re didim ser vî esasî. Baş e. Gelo rojek heye em bibihîzin ku Azad Temê bûye dîzaynerek cîhanî? Xwedê ev hilmê min e û ez ser kar dikim e. Înşala ev Ev di fîlm çêkirî yî bi kurdî jî wê xelas be û yê din jî yî bi stîlê şerqî. Înşallah me erd bikine li Dubey ser kar dikine ana li Kurdistanê jî û hilmê min ez li Fransayê jî erd bikim erd ez ya. Belê. Çalakî û xebatên te ji bo demên bê çi ne? Çi projeyên te hene? Demê bê min got ev dêfila biqedê. Ev mecmûa a kurdî û mecmûa din ê ez li erd bikim. Ew da xweş min li Qamişlo min li Qamişlo jî erd dikim. Belê. Kurdistanê erd dikim. Li Libnanê ez erd dikim erd ez ya û ez ê li Dubay erd bikim. Ji vir heta sersalê ez erd bikim. Baş e. Hûn difikirin vegerin Rojavayê Kurdistanê û li bajarê xwe Kobanî pêşengehek cilan vekin? Dê em difikirin te dî weda niha ne baş e, weda iqtisadî ji nav milet ne baş e, pişkî metirsî heye ji nav mileta. Em dixwazin vegerin bes tişkî ew da birekizin, bizebtin em ê vegerin û mecmûake gor dilê wan ji wan re çêkin, gor tiştî ewna jê hez dikin, Li gor daxwaza wan stîlê e. wan, Belê. gor daxwaza wan em ê ji wan re çêkin. Bi nerîna te Azad, dîzaynerê û terzî serkeftî divê çi li balê hebe, çi li balê peyde dibe? Wela di balê min de her tişt heye. Aletul dibe tiştê ez çêkim mumeyez be, kesî çê nekiribe û tiştê xerîb in yanî. Belê. Tiştek mumeyez be û xerîb be. Kesî çênekirbe. Şîreta we ji bo ciwanên Kurd yên berê xwe dane vî karî, karê dîzaynerê. Hûn çi şîretê li wan dikin? Karê dîzaynerê gelekî baş e û em dixwazin xwe gelek Kurdên me jî di vê mejalê kevin, xwe di vê mejalê de bielimînin. Ji ber mejalekî baş e û di nêv Kurdan de gelek tune ne. Em Kurdên me dişecîînin ku di vê mecalê kevin. Eger misaade hebe jî em kan alîkarî bi wan re bikin heta ku pêş kevin. Baş e. Azad em hatin dawiya xeleka xwe ku gotinek te dawî hebe em pê xeleka xwe dawî bikin. Ez spasiya we dikim û spasiya her kesî ku li me gudarî dike dikim û. Û silav û rêz ji bo we û ji bo her kesî ku li me gudarî kir. Gelek spas ji bo te Azad te ku îro bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Spas. Gelek spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş me re derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim dîzayner Azad Temê ku ji Libnanê me re bû. Heta carek din, çarşemek din bimînim kêf û xweşî.